Valen hejam jara vê videoyê tîgeha fazîletê ye û ez ê hewl bidim ku nêrînên çend fîlozofan yên cuda rabîrî û hêjan bikim ka di derbarê fazîletê de gelo ka çi gotine. Gotina yekem a Friedrich Hegel e. Hegel gotiye ku fazîlet şimendiya heyînê ye. Gotina me a duyêm jî Kalikles gotiye ku gotiye fazîlet keysa bêhêza ye. Nêrînek Balkêşî Spinoza gotiye fazîlet tevgerîne li gor aqil û bikaranîna hêza xwe a merve. Dîsa Samuel Clark jî gotiye ku fazîlet tevgerîne li gor wesfên xwezayî yên heyîna ye. Aristippos fazîlet di bidestxistina zewqê de xwedan pîvanîtî ye. Joseph Butler jî gotiye fazîlet xwe darezandin e. Immanuel Kant jî gotiye fazîlet ne şuxlekî navajoyê ye, şuxlekî aqil e. Dîsa berkelev fikirîkî cuda Balkêş raberkiriye gotiye fazîlet ewraman e ku ji alî ruhê mutlaq ve tê nîşandan. Gotina nehêm a Friedrich Nietzsche ye. Nietzsche gotiye ku fazîlet hewl û xebata mirovî ya daxwaza xwegihandina asta jor e. Asta jor ango daxwaza jor mirovî ye. Plutus jî gotiye fazîlet xwe neecibandin û xwe kêm dîtine. Descartes jî gotiye fazîlet dikirên me yên baş de biryara me a ku em didine. Heraklitos gerdûn hete dawiyê hevqewirandina afirandin û tunebûnê ye. Hemû tişt jî ji şêrê dijberan derdiçin. Sokrates misogeriya tekane di zananiya fazîletê de heye. Meriv dikare fazîletê fêr bibe. Mirov ji ber nezaniya xwe xirabin. Fazîlet yek e, kite û dabeş nabe. Fazîlet xwenasîn û xwezanîna mirovî ye. Montaigne jî gotiye ku diwarê xwe xirab nîşandinê de nîjada mirovî gelek serkeft ye. Nêçîra ku me daye dû ku bi rêya aletan em dixwazin wê bikujin, em bixwene. Ji bo kuştina mirovan jî em li meydanên berfireh û ronak digerin.